Temaşevan hêja ew deme û hemû demê ve baş. Hîwadarim her baş û sax û silamet û bê bela û bê muşkile bin. Kêfxweş im ku careke din di bernameyekê din de di xizmet ve yê rêzdar de me bo pêşkêşkirina ba mijareke din û babetekî din. Berî ku em bername xwe dest pê bikin bîra we neçe subscribe ya anku abonman anku îştiraka evê kanalê evê jorê bîra we neçe. Hem bo dewlemendiya kar û xebata medyayî hem jî bo ew ku ûm vîdyo û berhemê taze zûtir û bi wextê xwe de werbigirin û vîdyoyê tazetir werbigirin. Abonman çi mesrefa wê çi ne, çi xerca wê çi ne ne, hinek zehmetekî biçûk dest pê dikê de hinek hewsele dixwaze û herine na jora Youtubê û vê derê malpera ME 24 Kurd, ME 24 Kurd ya me 24 Kurd Peyda kin û wê derê ew ciyê ku diyar e wê derê klîk kin ya bitekînin û otomatîk dibine abonman. Û çi nigeraniya wî jî çi ne, çi xerc û mesrefa wî jî çi ne ne û ne heta nav jî diyar nine yanî eger nigeraniya navê xwe jî bin. Her bijîn û serkeftî bin, em hemû bi hev re baş û dewlemend in, her başî û her xweşî, her bijîn û serkeftî bin hetanî demkitin. Dema zor û zixt û wan îşkenca de Ê ku hatin birîndar bû, kuştin, daleqandin li ba me ew bûn vana jî hebûn. Êdî wisa di van zulma de van hevala jî di ewkê de bûn, di ger gerînê de bûn ku em çawa bikin alîkariya vê dozê bikin. Bi wê mêjiyê ew çar heval Ji pkk qerarê xwe dabûn di nava xwe de. Ji heval re jî gotibûn hûn ê qarşî me nebin. Hazirî kirin bi tîner û bi naylon û tişt mişta li xwe pêçan û agir bi xwe xistin û şiyara jî avêtin. Ew bi wî awayê xwe şewitandin ku tu ji min pirsî di dinyayê de en çalekiyê mezin e. Çima? Ana tu gule berî serê xwe dî, tu xwe daleqînî, xwe bavê avê, kuştina wî ayrî ye. Carna cixarekî jî di pêçika meriva dikeve, agirê wî meriv nizane çawa bike. Şewitandin tişkî dinê ye yanî. Aqilê meriva nagire yanî ewqa qehremanîkî pir mezin û gavekî pir zor e jî. Belê. Ê bi vî awayî ev bawerî û ev berxwedan dîrokî ye yanî li dinyayê tiştê ku nebû nebûne. Û piştî wî hinek hevalê din ê jî di roja birçîbûnê de dîsa çûne mirinê û bi zanebûn çûn ku wexta yanî rehmetê Xeyrî Serokatiya wa dikir li mehkemê got ku em ê ewha ewha têkevin, em dawa tişkî jî ji we naxwazin, em ê we bidin teşhîrkirinê, em diçine mirinê, hûn ê car dinê me li vê nebînin. Bi vî bi zanebûn, bi vî bîr û baweriyê gav avêtin. Ew jî bi wî awayê çûn. Çend hevalê dinê xwe daleqandinê de ew kirin. Pir heval birîndar bûn, hinek seqet man. Yanî bi rastî Li wê zîndana Diyarbekir evî îşkence û di li qamber va îşkenca dijmin vê berxwedana Zarya êdî demxa xwe li dîrokê û li vê aniya ser çavê dijmin xistin bê pîsîtiya wî derbekî mezin bû yanî pir zarf giran bûye. Kekê me dîte beşekî li dadgahê de ji xwe te nivîsê xwe de nivîsê dadgeh dadgeha saxte ye dadgehê saxteyê deselatdariya Tirka parastina xwe de te basê pirsa Kurd kiriye. Gelo ew ew rewşa zindanê de ew hemû pirsgirêk û eşkenceha howane hebû bi vî awayî yanî te dizanî tu çi çare çi ne te parastina xwe de bi vî awayî bas kiriye ya çawa bûye? Îne ana cana ji mir dibêjin yanî kî di şûna min de bûne wê eynî bikira. Mesela bawerî ye. Îca doza kurdî destpêkê de me zanibû bi bedel dibe. Destpêkê de ji min behs kir ku min çîrok û bûyerê derbas bûyîne di Kurdistanê îsyana de û çi hatiye serê xelqê û çi zulm çêbûne. Ê vana jî cesaret didin meriva nimûne ne. Me zanibû wê van awa bibin. Ê wexta meriv hazir be kî di şûna min de bûne wê eynî belkî daha xête yanî dîsa Ez vê me têr vê meseleyê xweyî derneketin daha zêde me karibû bikira gere me bikira. Ê lewma ew meriva tehm dide. Di civîna de jî ana dipirsin ya çawa divêm wellahî kî bi viya kî bi bawerî be Viya kare bike. Ev ya îşê cesaretî ne, îşê bawerbûnê ye. Doza milet ke wexta tu bawer bikî tu ji viya re hazir î. Ê ev ya jî wisa bû, min zanibû wê van tişta bibin. Erê tu çeşîdê wî nizanî ema tu divê yanî ev doza hanê ew han e, ew han e, ew han e. Êdî ewan bi vî awayî tê qarşî te. Ê tu jî hazir î. Lewma ji doza kurdî de tu ca min tawîz nedaye û ez nizanim tişta veşêrim jî. Mesela hevala jî çend caran min îqaz kir. Ji min li serê min dixistin tu kurd î tirk î min digot ez tirk im. Hevala dengê xwe nekir. Gere meriv dengê xwe nekira. Qet bersiv jî nedana. Lê min digot ez ê bêjim ez kurd im. E. Mûsa digot. Yanî gere qaydê hevala bike. Usûla wan daha baş e. Meriv qet bersiv jî nede. Lê zora min diçû min nizanibû ez veşêrim. E. Belê. Êdî belkî ecemîtî be jî ye. Kekê me dî dixwe ji xwe desthilatdarî ku bi vî awayî li girtîgehê de evî reftarî bike, dadgeha wî çi mena hebû? Ew ew dadgeha ku hûn hemû bi kom danîne dadgehê, gelo guhê xwe didine gotinê ve gelek yanî her dadgehê de jî hûn eşkence nedidan? Dadgehê dibû. Mesela ez mîsalkî bidim tişkî bikene jî ema ema enteresan e derskî mezin jî hevalkî da. Dadgeh mesela te digot destê xwe radikir tê herî daşir tuwaletê. Digotin ne tuwalet. Nitekim yekî me yî Dêrikî ye texmîn dikim navî Qot Komsêr bû ema esas navê wî nayê bîra min. Lawekî pir zîrek bû. Ewan biribûn mehkemê ez li qowişê bûm. Hat minê dikene. Qey li mehkemê destê xwe bilind dike divê ez ê herme daşê tuwaletê. Hakim diva dûran daşê maşê tune. Çawa tune tune hema li piya xwe berdide. Pir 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 û wela bîn dikeve wan dera û hakim direvin û esker û qardiyan wana jî pozê xwe digirin û diçin darik marik û naylon atînin û ew diçin. Îdî vêya ew paça wî bi naylona girê didin. Pana wî digirin erebê siwar dikin. Minê kete hundir Dikene, kuro xêr e go xalo min nizam wa çawa kir go wela wa min hîç tişt min bîn jê tê kuro ev çi ye? Go xalo wela min derbekî mezin li wa xist go bê lêdan heta na ez hatim. Berê min go destpêkê de wexta wî me dibirin birê de pir li me dixistin. Înca qey nêzî wî nebûne bê lêdan hatiye. Îdî ev vekir go wellahî li min go min jî ewha kir. Îca paşê me fehm kir ku çiqa baş kiriye. Çima? Êdî kî li mehkemê destê xwe bilin hakim digot tuwalet here. Wî bibin digot derî veke bira here. Ewî wê çalekiya xwe dersekî mezin da wa. We ya. Îca li mehkemê ev ha bû. Îca mesela li me dixistin. Te digot li me dixistin ew wiha dikir digot me eleqeder nake. Lêdan di sikê mehkemê de jî hebû. Ê mehkeme çi ye? Hakimê wan in, memûr in, hatine, bi emir hatine. Pirsa wan, nivîsê wan, gotinê wan te çawa bide înkarkirinê, te çawa bide jibîrkirinê weya te te çawa ji vê dozê dûr ke. Mehkeme li gora xwe dikir. Doxtor jî wisa bûn. Doxtora li gora xwe dikirin. Ê qardiyan li gora xwe bûn. Qumandar ji bo her kes di hêla xwe de Xizmeta xwe dianî cî ku tu ji vê meselê dûr ke. Lêdan jî eynî tişt bû, mehkeme jî eynî tişt bû, doxtor jî eynî tişt bû. Belê. Mesele ew bû. Ji xwe hemû ew ew reftara ew reftara girtîgeha Amedê de, ew reftara hovane a polîsê vir, ew hemû ew eşkence û zulm û zoriya kir dikirin ber wê hindî ye ku Kurd da bitirsînin û ew ew reftara derkeve derve ku çavtirsî bikin û Hereketek çi neba bizav çi nebe lê berva jî ya vê hindê daxwaza wan çêbû bîna tu zîndanê derkevî te dipirsin. Te va te dixwe bêjî. Dema te dibê dipirsin çawa bûye? Ê bi rastî ez di zîndanê de ji heval jî zanin. Dem dem ji we re jî digot. Mala camêr awa be. Herê meriv ber dikeve. Wan xorta demê dema berê min goya ez bi emir bûm ew cihan bûn. Ber diketim. Belê. Lê pêşa jî dibûm. Çima min zanibû doza kurdî de wê kînkî çê bibe. Wê feyde bide ji bo pêşteçûna daxwaziyê. Belê. Divê dema ji zîndanê derketim rojnameyê Tirka ji min pirsîn çawa bû çi dibêjî falan. Min got mala wa ava min got. Em ê heykela Serokkomarê Tirkiyeyê em ê li Diyarbekir navê çi bû? Berpirsyarê we Ew Kenan Ewren em ê li Diyarbekir ji zêrê heykela wî çêkirin. Me girtin avêtin zîndanê doza kurdî pir pêş te çû. En hindik 20 sal da pêş. Seba wî awayê ez spasî ji we re dikim. Pir zora wan çû. Bi rastî pir feyde da me. Yanî şiyarêkî mezin çêbû. Berxwedan çêbûn. Însan pêş de çûn doza kurdî de. Ana jî wayê hinek tişt çêdibin. Belê. Ji xwe nimûneya wê diyar bû piştî vê vê handê ve re ew hemû xebata Kurda û berdewama Bakurê Kurdistanê bi awayekî din xebat dimeşe.